Ev marat 35 tabliyê mezin in û 50 tablo ê çûk in qiyasa 9 santîm 12 santîm e. Di bin navê nav ji pirwaz mestir e. Navê serê kaniyê yî ku dilê me dihatî kolandin. Navê serê kaniyê ti pirwaza dihilnayê. Ji ber vê yekê me navê kir navê serê kaniyê. Armanca min jî ji vê marada min ino ez meha deha de her sal ez karekî dikim ji bo diyarî ji bo serê kaniyê. Bîranîna serê kaniyê divê ez karekî bikim. Ew taban serê kaniyê di meha nehê meha deha bû. Lê ê min mehê meha diha de ez negiyamê bes di meha deha de min jêr karek kir û û wek dilopek av di behrekê de ji bo serê kaniyê ez bikim yani. Na lewhat ev karê min î çara li Hewlêrê yê. Her car ez şirîkatiyê bi xwe re dadixim ke lewhe. Vê lewha min ez tenê me, vê marada xwe ez tenê me. Lewhê min ustûra tê de heye. Şexsiyatnî di tarîxê de bi navê xwe bi zêr nivîsandine. Lewhatnî koçberbûna serê kaniyê ye. Lewhatnî dînî ne yanî ol in. Lewhat kesê dengbêj in vanê ku nav û deng in. Çi ereb çi kurd ev şexsiyatê muhim xistine tablo xwe.